Belê guhdarên xoştivî li ser pêla 94.3 her wekî ya xuya ye jiyana bi zehmet ya di nava kampan bi hatina vayrosa koronayê bo Herêma Kurdistanê zehmettir lê hatiye û bibêjîn betalî û bêşûlî di nava kampan zêde bûye. Ev ew çendîn hokarên din hene ku rêjeyek ji xwişk û birayên penaber û bi taybetî jî li kempa Berdereş bi Zevrnev Rojavayê Kurdistanê li ser vî babeteyî Kak Bêwar dê digel me dabîtin. Birêveberê Kampa Berdereş Kak Bêwar destpêkê gelek spas ku te ev derfet dayê me. Spas bo hûn gojî. Gelek memnûn. Em bi wê çendê dest pê bikeyn. Heya niha çend kes li nava kampa we zivirîne v Rojavayê Kurdistanê û sedemên serekî jî çi ne? Belê. Helbete Kampa Berdereş 16 deh 2019 me pêşwaziya penabera kiriye Kurdên Rojava vê di vê dawiyê hatine Herêma Kurdistanê. Nizîkî 18,000 penaber hatine Kampa Berdereş û piraniya wan nava kampê derkeftîne. Nizîkî 12,000 penabera li nava kampê çûne ji derve. Zorbeya wan nava parêzgehên Herêma Kurdistanê ne Hewlêr, Duhok, Silêmanî. Li wê hejmarê 1250 penaber çûne Rojavayê Kurdistanê. Tebî çend hokar hene bo vegeriyana vê xelkê. Yekî li wan hokara ew e ku ta radeyekî layên partên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê lêktêgehiştin heye, guftûgo hene. Xelkê dilxweş e ji wê çendê beşekin wan ji ber wê egerê çi nebe. Beşekê dîtir ji ber werzê dexlûdan ya dirîna dexlûdan ye hindeka dexlûdan heye, zirahet heye ji ber hindê çû nebe. Hindekê dîtir jî zaroyê wan qutabî ne li pola 12 an ku bêjim zankoyê û kolîja eger neşneve dê ev sala li dest wan çêtin. Û kak Bêwar yanî niha halê hazir di nava kampa we rêja penaberan çend in û aye di nava vê rêjeyê de çendê dî jî hene ku bibêjinê dest bi muamilatê xwe kirîne bo wê çendê bizivirin. Rêja giştî çend e û çendên dî li bendê ne da ku bizivirin. Belê. Nûke me li kampa Berdereş 5070 kes nava kampê de hene ku 1273 xêzan me pêk têtin. Çûna dera penabera ya berdewam bî pêşî hatina hey pêşî hatina koronayê li êkî sê. Xweşbextane vê dawiyê ji layê Wezareta Navxwe rêge hatiye dan ku eger penaber hez biketin bişte Rojavayê Kurdistanê 72 roj bo hatîne destnîşankirin. Piştî êkî sê hatina koronayê wecbekî çar Rojavayê Kurdistanê ku 429 kesa pêk hat. Ev hefteyeke me dest navnivîsînê kiriye heta nûke 85 kesê dîtirî jî daxwaz kiriye. Me nûsra weke resmî arasteyî cihetê peywendîdar kiriye wekû JCC parêzgeha Duhokê bi wê çendê ku muwafeqeta wan bihête wergirtin û ev 85 kese jî vegerîne Rojavayê Kurdistanê. Û rêkarê zivirandinê di çawa ne yanî her kesekê bibêjînê emrê wan hat ku bizivirîtin bi keyfa xwe bi xwe diçîtin hing virê dikin li bibêjîn sinûrê di navbera Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê çawa serederî digel wana dihête kirin yanî proseke ya çawa ye kak Bêwar? Belê. Tebî penaber yê bi keyfa xwe ye. Eger vê lêre bîtin em wekû îdara kempê dezgahê Xêrxwazî Barzanî ew çiyan me de bîtin em dê xizmetê lê keyin û destê harîkariya bo dirêj keyin ev ê çi minetê daniye ev ê wacibê me wekû dezgehê Xêrxwazî Barzanî. Eger hezî jî hebîtin vegerê te Rojavayê Kurdistanê yan derveyê kempê dê navê xwe tomar ketin kargeriya kempê piştî em dikeyne nûsra weka resmî gel layenê peywendîdar tavîn bo yê çendê ku muwafeqeta wan bihête wergirtin çunkî ev e tişte welatekî dîtir pêwîstî razamendiya layê dîtirî jî heye. Û evên zivrîne li dîv agahiyên we barûdoxê wan yê çawa ye bi taybetî jî ku li Sûriyê jî krîzek mezin a darayî heye. Evên zivrîne aye hîç peywendiyê we digel wan a mayne yan jî peywendiyê we qut bûyne? Eger peywendî mabin barûdoxê wan yê çawa niha li Rojava? Belê. Xwe wekû diyar e barûdoxê darayî yê Rojavayê Kurdistanê rastî gelek sext e û zehmet keftiye. Porê Sûrî gelek hatiye xware vê tesîr jîn û jiyara hawlatiyên wê derê kiriye. Yekî îla sebebekê zêde ew nebîtin eger ne noş dev Rojavayê Kurdistanê. Pêştir min behsê vê hejmarê kir ku nizîkî 12,000 penabera li kampa ber derkeftîne, wan 12,000 penabera tenê 1250 çûne Rojavayê Kurdistanê. Ema yê dîke hemîn. Nava Kurdistanê ne li parêzgehên Hevlêr, Duhok, Silêmanî û qeza Nahiyê dike. Wek din kak Bêwar ez dixwazim pirsyareka dî derbarey wan harîkariya bikim evê serdemê vayrosa koronayê ya xuya ye yek ji hokarên serekî barûdoxê jiyanê qursatiyê di jiyanê ne nebûna layenê madî ye nebûna şolê ye ku ev xelke derkeftîne di nava kampê li serdemê vayrosa koronayê çi harîkarî pêşkêşî penaberê di nava kampa we hatîne kirin? Belê. Destpêka hatina mesela metirsiya koronayê li Herêma Kurdistanê ku rastî koronayê tesîrê li hemî sekterên jiyanê kiriye, li tesîr mirovatiyê kiriye sertaserî cîhanê û em ê ji wek ku Kurdistan, Herêma Kurdistanê vê beş nebîne li wê metirsiyê. Kempa Berdereş rastî harîkarî li wê fetrê hatîne dabeşkirin çi layenên xwarinê û vexwarinê bin yan harîkariyên diravî bin ya xwe Pêdawîstiyê Covid 19 bi navê tinebkarînan, munazîfat û gelek karîkariyên dîtir nava kempê hatine dabeşkirin. Yanî bo dahatû jî înşallah dê harîkariyên bibêjîn rêxrawên nahikûmî bo kampa we hên ku niha jî bibêjîn em li barûdoxekê bi zehmet dayne dihête çaverêkirin li rojê dahatî qedexeya hatin û çûnê hebîtin. Aye çi planên dahatî hene bo kampa we bo layenê harîkariyê babetê harîkariyê? Belê. Nisbet harîkariya me gelek proje hene li nava kempê de. Xizmetguzariyên me li Kempa Berreş ser heft sektera hatine dabeşkirin. 24 rêkxiraw van sektera kar dikin. Sekterên ciyawaz in. Yek li van sektera me heyvana pare tête dabeşkirin ji li rêkxirawa WFP bo her kesekî 22,000 pare tête dabeşkirin heyvane. Û ji bilî vê çendê pêdawîstiyên navmalê berdewam têne dabeşkirin, pêdawîstiyên dîtir yê di munazîfata têne dabeşkirin. Belê dê berdewam bine farîkariye. Belê kak Bêwar Bêwar Kerîm Barêveberê Kempa Berdereş ser bi Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî gelek spas bo van zanyariyan e.